ولی ترکیه پروسیا هلبجارتن آنده هلبجارتن چارده گولانی دادبن هلبجارتن سر و کماریا ترکیه هر وها هلبجارتن پارلمانتویا ترکیه باندورا دنگین کرچه چاوری دکنج هر دو هفت پیمانیان سروکی رخصنا پارتیا پیشروج آیدن آلتاج دیاربکری میوانی منه سلاو بوده که آیدن که آیدن پروسیا هلبجارتنی دستپیکر لترکیه نها هن کرد دبیشن که آیدن دبیشن کو گریدای پرسا کرد گریدای مافی کردان درستیه ده تو فرق دناو بینیا هر دو هفت پیمانیان دنینه برسوات چیه که آیدن که جمال آمد سلاوی خوب رئیس کن چارده گلانه ل ترکیه هلبجارتن چی به ev هلبجارتن جبنا گره کرد جی جبنا ترکیه جی جبنا گوهرتنا ترکیه سیستما ترکیه جی گره کی گرینگه etkarım ve benim zaman jibuna gele Kürt ev hılbıjartın geleki giringe çıma mı bejen çünkü ev ben 6 sale ve daviye hükümete Türkiye'de Ali Mafya Merovahi dayıcı geleki dengasiye mazın darxistiye hole jber bir le Türkiye Kürtci embejen bavarmenci ne bavarmenci gel edinici dibine tengasi ki pır mazındaya. Jber bir nava mev o embejin ittifaka cumhurda gele ki farkı ki mazın heye cudati ki mazın heye. Çıma çünkü emdevejin le Türkiye bira demokrasi avabe Türkiye bira bir kere aramiye Türkiye van başı nava Türkiye bira halas beben gele nav Türkiye bira birati bina hev janek bemeşinin lebele hükümete Türkiye embejin politikayı gotenevi embejin siyasetavi leholeye jber biji nava ittifaka cumhurda o nava ittifaka milleta geleki cudayeye em liser partiya peşe nave partiya peşeroji o em tkarın sen nave ittifak bejin çardı gulane gavak em bibin hükümet o em bejin ittifaka millet biser keve em zanın Türkiye cardını bengaha demokrasiye mafya merovayı o en işte jmera gringe taybeteci psikolojik kürda jmera çare serkerini gave gerek gring everin abetine Keki aydın ev rexneyin ku teyne kirin her vaha duy çerçevede tekirin yani her dem hatiye gotin ku em birayı hevdune Kurd u Türk birane li birayek xudi hemû mafane birayek jî qet xudi tu mafanine ne xudi mafê zimanê xwe ye ne xudi mafê çanda xwe ye ne xudi mafê kültûra xwe ye اشتر بيجم ناخدي ناسناميا خوي بخوي جي جبركو ناسناميا كردي شرشويه كوي دستوري نينا برسبا واتشيا دريز آتاج Keke Cemal rast yani em irole Türkiye dijin oğlu Türkiye işte kuvvetini zaman emji rahmet kindi nav kadar em rahmet kin iroge em beraben em bine hevben oğlu Türkiye em bejin bine hev bijin gere em bine hev verin nişandan gere mahfeme bine hevben lqa hem bera zagone em bine hev verin ditini de makezagone da em bine hev verin nişandanı lebeli ev psikrek em bejin de 100 sali da natiye guhartini de hükümete AK Parti'ye da seri hükümeti yani em bejin de hazaru de hazırüsüyle hinki gav hatın avetin ve paşi ve Charles Pensare paşi be tamamı van mafya merovahi jhole rakne le em ilo tekoşina demokrasi etkin keke Cemal em tekoşina bina hevbuni em dikin
em tegoşina mahfê mirovahiyê dikin, em tegoşina zimanê Kurdî jî em dikin, em tegoşina çanda Kurdî jî em dikin. Çimkî evana neyên çareserkirinê Türkiye pêş nakeve. Gelê Türkiye jî bira viya zanibe, em bêjin hikûmeta Türkiye jî bira viya zanibe, em bêjin opozisyona Türkiye êk ku ne navam İttifaka Milletine bira ew jî zanibe. Eger ku vana neyên çareserkirinê Türkiye pêş nakeve. Ba aborî jî em pêşta naçin. Ama Arami jî em pêşta naçin. Divê çerçeveyê de keke aydin. Zanî du dîtin hene. Divê çerçeveyê de du dîtin hene. Dîtinek heye dibêje ku li Tirkiye demokrasî pêk were dê pirsa kur jî bikeve riya çareseriyê de. Yan jî proseyeka çareseriyê. Yek jî dibêje. Heta ku pirsa Kurd nekeve riya çareseriyê de ne mümkün e proseyeka demokrasî jî li Tirkiye dest pê bike. Dîtina te ger bigirim divê mijarê de. Keke Cemal, yani hinki minak desteme de hene, yani em bêjin ku îro li Türkiye demokrasî ava bibe, piskireka Kurda jî ê Kurdî jî di nav de çareser dibe ji xwe. Mesela em bêjin, belki ku em minak dibêjin, em bêjin li Türkiye eger ku zimanê Kurmancî Kurdî bibe zimanê perwerdeyî, ev ya ji bûna wî demokrasî lazim e. Ku demokrasî tîne ev ya pêşta naçe yani. Ji ber wî em bêjin ji bûna kîro mesela qayyum hatine avêtinê. Eger ku Türkiye'de demokrasi pêşta be evana ji holê radibin. Eger ku demokrasi ava nebe mesela Kurda jî o meselê dinê jî çareser rabin. Em bêjin fikra didiya di emîn. Em bêjin ku ya bikeve proseya çareserkirinê demokrasî were ev ya jî got Belê spasiyet dikim Birêz Aydin Altaç serokê rêxistina Partiya Pêşerojê ji Diyarbekirê gelme.